Husnê yara me Bülbülüm ez Tu buhara men Bitejiyan Li min naburin Ez çi bikim Tu kadera men Ez çi bikim Tu kadera men. Belê hunermend Silêman Gulî em dimahîk deng û basê te yê hunerî bizanin. Gelek saxbî, gelek spas bo we, gelek spas bo Jin TV, gelek spas bo programê Fox. Bi rastî eve mawekî dirêj ez min kar nekiriye bes eve mawekî teqrîben du heyvan e min karê klîbekî kir. Yek stran bi tenê. Ew jî me gelek ciha kar kir. Me li Hewlêrê me hindek muzîkjena harîkar bûn gel min û li Zaxo jî me harîkar kir. Feqîra yanî hevalên min hemiya ku bîn palder ku em bi vê stranê çê bikin. Ew jî ji peyvê Biremnê mezin hunermend Ebdulqahir Zaxolî awaz jiya min e kelîmat. Kelîmatên Ebdulqahirî ne awaz jiya min e. Û derhêrana vê klîpê kekê Aram Sabahî ku karê klîpê kir. Wela qonaxê du mahekê de ye. Hêvî dikim ku bi dilê xelkekî bi, bi dilê hemî hevala bitin. Belê. Ev strana wekû karê muzîkê û stûdyo muzîkjen kêrê û kêrê hatiye kirin? Me li stûdyoyekê dev birayê min Ferhengê, Ferhengê Yasîn ku ew li wêrê bû karê stûdyo ku keman û balaban me li wêrê ezif kir. Kekê Mihemed Yasîn dîsa kemanê Hewlêrê û kekê Umêd Balaban ewî jî bi haletê nayê û balabanê ezif kir. Piştî em hatin vêrê stûdyo Zaxo dev kekê Remezan Ebdulkerîm ku ew bi karê tescîlê rabî û miksê wastenekê û gelek spas ku yanî orenca vê stranê ku hatî çêkirinê tevzîa wê stranê bi destê Rayt Yûsivî gelek spas bo wî bi rastî ew wî gelek zehmet bivebir belê. Karê klîpê di kî ve hate kirin? Klîp çi reng e, çawa be, locationê tê mesela kî ve û kî ve bîn? Hindek li Zaxo me çêkir, hindek jî li Duhokê me karê li Duhokê kirî. Locationê tu sê ekter tê danin. Yek bi karê kemanê ekterî rabûye, yek jî ektere li gel her du salê kiçikê, ew kiçik pêk vene. Yanî em sê kesa karê vê klîpê me kirî bele. Klîp bi çi qonax de dumahîk hatiye? Qonax dumahîka qonaxa klîpê ye yanî ku înşallah van heta serê heyvîn montacê de înşallah em dê parçekî jî dîne we ku hîn bikine dîkine diyarî bo kanalê vîn bo programê Fox hêvî dikim ku em bişên xizmet tê bikîn û xizmeta welatê xwe bikîn û hevalê xwe bikîn û biraderê xwe bikîn hêvî dikim ku em her bibînin Kurdistana ku azad û hosa xweşî bitin.